Şaredarê Besrê Beqil Tê Sebah, berê navbendê jî min alîkar. Bêguman îro jî gelek baş e. Heval Mezlûm jî anî ser ziman, Ji gotinê sulhê, ji gotinê lihevkirinê, aştiyê xweştir tiştek tune, bi rûmettir tune. Hêvîdar im ev sulha di navberê her du gunda de, gundê me yê Cibnê û gundê me yê Aşmê, bibe çirûskek, bibe menberek ji bo tevayî Kobanê û tevayî gelê Kurd. Em destpêkê di nav xwe de yekîtiya xwe û hevgirtinê xwe û sulhê xwe çêbikin û piştre bikaribin hemû deverê de çêbikin. Gelek girîng e. Bi rastî gelek hêja ye. Însan bikaribe bi hev re li ser hêviyên baş û li ser hezkirinekî mezin were cem hev de gelek hêja ye. Îro li vir li cem we bi we re em vê rojê jiyan dikin gelek kêfxweş in. Çimkî hewldanekî pir dûvdirêj çêbû heta em hatin gihiştin vê asê. Hêvî me ev ê dawî bê. Tenê bila nav me de gotinê li hevgirtin û hezkirin hebe, hatina cem hev hebe. Ez li vê derê dixwazim vê bêjim. Ev bûyer wextê qewimiye 2012 ez wek fermandarî eskerî herêmê bûm. Ez vê bo her du gundan jî dibêjim. Ev mişkile ji şaştîkî me qewimî, yanî xeletî ji me de bû. Û ez vê bi derê bi şêwazekî açiq tebenî dikim. Melûmatên şaş hebûn, melûmatên çi rengî hebûn, me întişar, qerarê întişarê girt. Û ji ser vê qerarê de jî ev bûyer qewimî. Û me kir nekir êdî dirêj bû heta rojê îro hat. Em ji aliyê xwe de dibêjin me xeletiyê xwe dîtiye û em li hemberî vê mesûl in. Û ji bona bûyerê ewel çêbûye, ê destpêkê çêbûye, çi pêwîst e em dikarin teqdîm bikin ji bo çareserî wê. Lê rica min, hêviya min êdî tir artix ji navberê van her du gunda her tişta rabe û tenê hezkirin û hevgirtin çêbibe. Îro bila bibe eva roja kê êdî artix em hevdu hemêz bikin û ji va her du gundan destpêkirinekî ê xweş şahî ji bikin mizgînî ji bo hemû xelkên deverê. Li ser vî esasî ez jî vê dibêjim, eger em bikaribin îşallah kê wisa ye yanî ev heyecan û ev kombîn vê de tê diyarkirin, em vê bi ser bixînin bimeşin, Meşrûên me yê gelek mezin hene. Berê em ji xelkê re bêjin ku werin em bibin yek, gerek em bi xwe bibin yek. Eva ji şertek e. Wê çaxê em li hember her kesî hîn qewettir in. Kes ji me re nebêje vana nizam bi xwe li hev nakin, bi xwe bi hevdir re namaşin. Wê çaxê wextê yekîtî me ji her şêwazekî de hem alî gunda de, alî eşîrtî de, alî siyasî de, alî helwest de bû yek, her kesê li hemberî me jî bi hurmet be. Wê qerarên me jî bi hurmet lê binirin. Ber wê jî eva gaveke em dixwazin ev gava hetanî helwesta kolana kurdî tevayî bibe yek û ji dinya re jî dawetê hemû lihevkirin û aştiyê bixwaze. Li ser vî esasî ez jî pîroz dikim, pîroz dikim û dixwazim bi rastî jî em vê bikin bûyera herî taliyê li Kobanê bê. Hêviya min ev e, cayekî tir bûyerê vê rengî neqewimin di nav gelê Kobanê û di nav gundên Kobanê de. Ez jî silav û hurmetê xwe ji we dibêjim û serkeftin û pîroz dikim. Sax bin. Spas. Ez hemî kesê li ber derke Amedê ez wan silav dikim. Bi rastî ev îro rojekî girîng e ji bo Kobanê. Ev bûyerekî ku 14 sal dewam dike îro li vir çareser dibe. Em jî ser navê fermandariya me em her du terefên ê vê bûyerê em wan spas dikin ji ber ku navberiya me qebûl kirin, ber ku em dawet kirin û ji ber ku îro ev silha qebûl dikin. Em hêvî ne ku bûyerê vî rengî êdî li Kobanê û li tevayî deverên me giştî dewam nekin, çê nebin. Çi bûyerê ku çê dibin birê silhê, birê navberê werin çareserkirin. Êdî mijarê xwînê, întîqamê çê wisa nên dewamkirin. Eqil esas be. Tevayî bûyerên ku çêdibin bi rê dayîn standinê bi rê sulhê werin çareserkirin. Tiştê ê ku layiqî Kobanê ev e. Em jî di halê xwe de çawa em bûne navber ji bo ku va pirsgirêk were çareserkirin. Di va rojê pêşê me de jî ji bo ku Ev silha bi rastî bi pêk were û êdî bûyerê vî rengî li Kobanê dewam nekin, tevayî deverê me dewam nekin em em ê heta dawî piştgirê xwe bikine. Bi rastî yani aştiya civakî silm el ehlî ştekî zehf muhîm e. Belkî ji her demekê daha bîtir muhîm e. Eva ji bona civaka me jî ji bo tevayî deverê. Yekîtiyê civakê ji her tiştî vê demê ji her tiştî diha muhîmtir e. Hedefa me ew e ku berî ku em li derdorê xwe yekîtiyekê çêbikin, li ser asta Sûriyê ku em xebatekê bimeşînin, revatinekê çêbikin, ew e ku em destpêkê li deverê xwe, nav civaka xwe de, nav gelê xwe de em vê pêk bînin. Çiqas civaka me bibe yek, Çiqas îstîqrar nav me de, nav civaka me de hebe, ew qas wê li derdorê jî bi şeklekî erênî bandora xwe dike. Di van merhelê de em ji her demekê diha bîtir ser vê bisekin, em ji gelê xwe jî dixwazin vê bikin yek ji ewlewiyetê xwe yê esasî ku em pêk va kanibin îstîqrara vê mentiqê hevdera biparêzînin û di hundir yekîtiya civakî de em karibin Di va merhela nû de jî bi xurt tevlê bin. Helbet em tenê ji vê ji bona civaka vir nabêjin, ji bo Kurdan tenê nabêjin. Wekî hûn dizanin vê demê de gelek hewldan hene ku tevleviyê nav pêkhateyê mentiqe de çêbin. Nav Kurd û Ereba de çêbin. Zimanê zimanê ê şovenîzmê, zimanê ê dijbertiyê her gelek kesê dixwazin ku vê pêş xînin hene û ser vê ê radiwestin hene. Ji ber wê jî ve merhela nû de ku em ketinê kê ji her demekê diha bîtir li hatinê navber pêkhaten jî muhîm e. Û pêwîst e ev kesê ku dixwazin navber va pêkhaten xerab bikin taybet nav Kurd û Ereban de. Xera bikin gerek em va lîstokê vala derxînin. Ji bo navê halekî de karê ku ser milê me dikeve jî hê ku em bikin di astê siyasî de, di astê îdarî de, di astê Sûriyê de lê belê ê we jî wekî xelkê mentiqê cîranê ereban in. Eva demeke dirêj têkilê me bi hev re hene. Ti caran ti pirsgirêk navber me de derneketine. Pirsgirêkê tarîxî navber me de nînin di mentiqê de. Ji bo vê em gavê behsa silmê leherî dikin, aştiya civakî dikin di nav Kurd û Ereba de jî bîme, di nav xelkê mentiqeyê de yê ku her pêkhate jî bîme. Halekî de helbeten wê rêveberiya xweser wê hêzên me siyasî jî hewldanê xwe be lê belê em girîngî didine hewldanê civakî jî li sipê mentiqê kesên mentiqê de ciyan dikin ê ku hev din nas dikin pêwîst e xebatekî bilengî jî hebe û pêk va karin bi hev re kar bikin nêv xwe de pirsgirêka çareser bikin pêwîst nake kes derva were têkevê navber me. Em xelkê mentiqê ne va bû bi deh salan eva sed salê em hevdere jiyan dikin em dikarin bi xwe nêv xwe de pirsgirêkê xwe çareser bikin û ez bawer im ku ji terefê dîtir de jî kesê baqil hene kesê ku aştiyê dixwazin hene civak giştî aştiyê dixwaze em pêk va ev rihê aştiyê aştiya civakî me pêk va pêş xînin. Hûn dizanin em dikevine merhelekî nû. Û em dixwazin di vê merhele de berî her tiştî li pêşê şer bigirin. Niha ewlewiyeta me herî esasî, erka me herî esasî ku em neynin careke din li va herêmane şer derkevin. Hûn birjê careke din. Vê herî de me hinek gav avêtine. Hûn dizanin vê dayê me îtîfaqek çêkir, rêkeftina a 29 meh yekê me çêkir. Di çerçeveyê wê îtîfaqê de, îtîfaqa me ku dewleta Sûriyê bi hevdar hat çêkirin, a navber Qesedê û dewleta Sûriyê de, Ev îtîfaqa niha em ser disekinin. Yek ji ewletên me esasî ku niha şer çênebe, îstiqrarek hebe, ji bo ku em karibin pirsgirêkê xwe dîn çareser bikin. Me li halê xwe de wekî Qesedê, wekî Rêveberiya Xweser, wekî hêzên ê vê herêmê çi li ser milê me kirine me piranî pêk anîne. Ji bo ku ev îtîfaq pêk were me gelek gav avêtine. Ana gerek terefê dewletê jî ew jî gelek gavan biavêjin. Hinek pirsgirêk hene belkî hûn caran dibîsin. Em ne hewl didin wan pirsgirêkane çareser bikin. Di hundirê diyalogê de, hundirê dayînstandinê de em çareser bikin. Ez vê barê de me gavê ku em yekîtiya xwe xort bikin, yekîtiya civakê xort bikin, nêrînê gelê me gişkî yek be, rêveberî, milet, hêzên civakî, hemî ku gavê nêrînê wan yek be, yekîtiya wan xurt be, em ê karibin va merhela pêşê me de jî tiştên em dixwazin em pêk bînin. Em ê karin vê rêkeftinê ku heyî em bi ser xînin. Tiştê dawî ez dixwazim bêjim, Va merhela min da tiştê ku em ji gelê xwe dixwazin ku êdî ji pirsgirêkan bêtir em nêrînê xwe bikin yek, watê xwe bikin yek. Çûn berê ku em rêkeftineke navber giştiye çêkin navber me de gerek yekîtî rêkeftinekî xort hebe. Aştiya civakî navber me de xort hebe. Pirsgirêkên ku hene ku em kanin birê dayîn standinê em çareser bikin. Hîro parê me xurt daha bîtir. Awamilê ku bêne em ser kevin daha bîtir. Rast e. Me pêvajoyek derbas kir. Lê belê dîsa jî diba 14 salên ku vê derkê piştî şoreşa 19 Tîrmehê heta roja hîro. Tiştê ku me jiyan kirî gelek mijarên ku em tê de xort jî hene. Mijarên ku destkeftî me jî hene. Ser esasê wa destkeftê ku van 14 salan hatine jiyan kirin em ê karibin di va merhela pêşê me de jî bi ser kevin. Îmkanên serkeftinê na ji her demekê daha bîtir heye û na zirûf jî ji bona wê bîtir misaîd in. Tiştê ku em gelê xwe dixwazin Di va dema pêşê me de bi hewayekî xweşbînî, bi emel, bi hêvî û nêzik bibin, em pêk va yekîtiya xwe xurt çêbikin û va pêvajoya pêşê me em wê jî bi şeklekî serkeftî derbas bikin. Careke din dîsa ez her du terefên ê ku vê vê pirsgirêkê ez wan dîsa pîroz dikim û silav dikim ji ber ku va gava avêtine em ji halê xwe de em ê vê bişopînin û em ê heta dawiyê piştgiriyê bikin. Û spasî ji bo hemû. Spas ji bo axaftina fermandarê. Belê lê di ortê de karin derbasî bi kona bin û her wiha kursî hene heval ser kursiyan karin rûnin. Heval heya. Siheta we can xweş bê we şukir. Em ser wan jî disekinin. Ew wana tiştê ku me diêşînin û gerek demekî berê were çareserkirin. Dera me de gelek bedel dayî û pirsgirêkek wisa ev 14 sale qewimî û gihîşt encamekê ku hil bibe, çareser bibe. Ez xwe bawer dikim ku ev ê bibe destpêkekî helkirinê pirsgirêkê. Kobanê hemîşkî. Li hevgotina tiştekî pir pîroz e û ji dil silav dikim. Gelê Aşmê jî gelê Cildê jî em her du gundê me bi vê munesebetê ji dil pîroz dikim û dixwazim ev bibe menberekî aştiyê. Hemiyan dikin, her wiha bi xêrhatina hêza xwe yên leşkerî, QSD'ê, YPG'ê, YPC'ê, her wiha bi giştî saziyên me yên Rêveberê Xweser, tevgerên me yên civakî, Partiyên me siyasî ûn bi xêr hatin konê lihevhatinê yê her du gundên me yê hêja Aşme û Cibnê.